Beşê neql daxilî. Jê basê me du bas bûn jê sê roj ne baseke me din çêkirin bû sisiyan hêjmarê xwe. Jê yek xetê qulbe gundê Halî Girdê û çi gundewarê rêdahê tînê dibistanê û çi em bêjin gel pê re tê çi pêwîstî hebe. Jê basê didiyan hindir bajêr de çi kolanê bajarê Kobanê hebe, sazî, camie. Daxwaziyak ji gundewarê mê xerbî ji me re hat. 80 tilab li wê derê bûn. Me wa proje vabû di sê roj ne me hazir kiriye. Yên di di fealiyetê û kar de ye. 80 tilabî ji halî gundê Dolê, Sûsan, Şikeftê wa derana tînê. Çi daxwazî em bêjin gundê din jî hebe, halî şerqî bê jî çi hebe, ewa di rê komînan re wê daxwazê ji me bikin ke rêveberiya beşê neql daxilî daxwazê ji me bikin. Em jî gorey daxwaziya wan em jî di xizmetê de. Meşrû'ê me ê beşê neql Daxilî ê basa me daxwazî kirê ji koleban. Yani em bêjin ji bo sermê, baranê, germê 12 kolebe me xwastine ji şaredarî çi nuqtê me stratejî hebe cî hene kolan ne hene teng in yani em nikarin koleba deynin. Kolebe hesren dixwaze kolanên fere bê cî stratejî cî gel tê de pir bê. Li wê derê ji ber ku milet hêvîdar nemîne, bendewarî nebe, gel li wê derê hêviyê basê bê. Tewqîta zemenî ê basê mê neql daxilî jê ê gundê xerbî hesebî dewamê şagirtan ew dibê. Heftakî saet 5:30 sibê darê şagirta tînî. Heftê di ê din saet 11 darê şagirta tînî. Ê gundê me xerbî saet hefta da darê şagirta tînî. Û dewamê dinê jî nîvro darê. Yani em bêjin şagirta vedigerînê ji dibistanê dibe gundewarê wan. Beşê rawestingehê bajarê Kobanê de ê girêdayî sazî 305 Foksê me ê di xeta de heye, xetê xaricî. Jê xeta Qamişlê ye, xeta Helebê ye, xeta Mimicê. Niha jê kişkî zehmetî çêbûye. Şîrketê girêdayî rawestingehê bajarê Kobanê jê sê şîrket in. Berî va basê me ê neqil daxilî yên berî ku win in, hîn bas bi zate di bajarê Kobanê li kolanan tune bû. Milet him zehmetî kaş dikir, him şagirta bîle zehmetî kaş dikir. Nikanbû biçiyana dibistanê. Dibistan hebû dûr bû nikanbû. Jê zarokê xwe nedişandin. Yani em yani pir zehmetî kaş dikirin. Şagirtê ku ku ne nikanbû biçiyana dibistanê xwendin nekirin. Her ku va basê me beşê neqil daxilî çêbûn yani bi rehetî darine dibistanê xwe û vedigerin.